destpêka bernamê de got hunermend û stranbêj Qedrî Zana ye. Beriya ku em dest bi axaftina xwe yan jî gotûbêja xwe û derbasî cîhana wî ya muzîkê bibin, em destpêkê de li vê strana hunermend Qedrî Zana ji bîr bikin, em guhdar û temaşe bikin. Çi dixwest min tanî cî ji bona tem ter kir war û cî Te çi dixwest min tanî cî ji bona tem ter kir war û cî Tişte mişte hêvî dikir bawer bikir te nanî cî ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir min ji bîr bikir yar ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir min. Te çi dixwest min got erê ez bûm pêkenînê xelkê Te çi dixwest min got belê ez bûm pêkenînê xelkê Destê xweş be xîna berde min û derda bi hev tenê ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir min ji bîr bikir yar ji bîr bikir ji bîr bikir ji bîr bikir min. Belê temaşevan hêja mêvanê me wek wel strana wî guhdar û temaşe kir hunermend Qedrî Zane. Ji gundê Akrasa Mêrdînê heta Swîsrayê em ê bi kurtî be jî wisa bilez li ser jiyana wî xebatên wî kar û karê wî di warê muzîkê de bikin. Mamoste Qedrî tu gelekî bi xêr hatî bernameya me. Roj ronî, roj baş, silav û hurmet rêz ji bo te û hemû xebatkerê televizyona Stêrk TV. Silav û hurmet ji we. Belê em em derdkêşî û azarkêşiya we hema ji gund dest pê kir mamoste. Ji Aqresê tu zarok bû, tu ji wir derketî, mecbûr bûn hûn bi aliyê gundê Şêx Tacedîn ê Xursê ve herin, paşê jî bi aliyê Edenê û metrepolan de. Piçekî behsa zaroktiya xwe bike, derdkêşiya ku nizanim heta niha ew derdkêşî bi te re heye yan na, em ê behs bikin. Di wan salan de em dixwazin te guhdar bikin. Kerem ke. Dubare silav û hurmet, spas ji bo ku ev dergeh ji da me. Bi rastî wek hemû kurdî ji xwe temenê me re an jî emrê me re an jî me re çi emrê de em nizanin baş nizanin ji ber ku di wexta xwe de nenivîsandine. Lê texmînen ez 11 12 salî bûm em ji bi mesela hat serê me em ji gundê xwe ez ji gundê Aqres im girêdayî Mêrdînê. Em ji wir derketin em çûn gundkî Xursê, 12 gundê Xursê û Xursî tutna xwe meşhûr in. Em çûn gundê Şêx Tacdîn. Li wir jî teqrîben ez bawer dikim sê sala em jiyan û me bar kir em çûn jê dibêjin Çukurova û hêla Tirka Akdenîzê. Li bajarê Qeza girêdayî Antakyayê ye. Antakya jî bi xwe bajarekî divê Sûriyeyê lê niha girêdayî Tirkiyeyê. Em li wir jiyan. Muzîka min jî wanî hewesa. Di wan salan de, di wan salan de çi hişt ku hûn neçar bimînin berê xwe bidin metropola? Ji yanî ji gundê Aqres em bêjin. Ji gundê Mêrdînê, ji Qursê. Kurdistanê berê. Wala keko ez eger me ev rastîkê bînin ziman a aborî ji xwe em neçar bûn. Lê Nezantî jî hebû, fuadatî jî hebû. Yanî em ê bêjin li hev xistin bû, hev kuştin bû, nizan tişt miştikê wanî bû. Nezantî bû. Yanî nezantiyê me gund Mêrdê Mêrdînî şidan çû hêla metropolê Tirkiya. Yanî tişt wanî çi bû. Mixabin rast e carna ji bo mirîşkekê ji bo hustek erd bi sedan mêr dihatin kuştin belê. Xwedê ez naxwazim bêjim yanî mesela ji gundê xwe Aqresa bi xwe derketin eyn ew tiştekî bibû bû sebeb. Tişkî vala bû. Belê. Em çûn Şêx Tacî gundê xwe çi eyn xwe çi bû. Belê. Kerem. Belê. Ji xwe yanî gelek tiştên vala di jiyana di dîroka me de jî hebûn mixabin. Lê niha baş e baş e niha ew tiştên wisa Ji bo mirîşkekê nema êdî kes hev du dikuje texmîn dikim. Belê her kes berê xwe dayî welatê xwe. Jiyana te zaroktî de di warê muzîkê de ez texmîn dikim bavê te jî zû çû rehmetê hîna tu zarok bû. Bandora birayê te û malbatê yanî li alîkî di tiştê ez zanim tembûra birê te hebû. Te tembûra wî bi kar anî û li aliyê din jî malbatê nexwest derbasî cîhana muzîkê bibe. Yanî ev piçek wisa nakok e. Him tembûra birê te yê mezin hebû him malbatê nehişt. Heger malbatê nehişta gerek tembûr ji wî jî nekiriya. Ne wisa ye? Birayê min mezin rehma Xwedê li miriyê hazira bi li wî jî biçû ser dilovaniya xwe. Di hefsê de çû ber dilovaniya Xwedê belê. Hînî tembûrê bibû. Ew tembûr ji dema ki ji hefsê hat berdan tembûr bi xwe re anîbû. Lê malbata me jî binêr ez tim dibêjim malbata me jî girêdayî ne pir dîn dîndanê eşq bû lê girêdanî girêdayî dîn jî bûn. Digot Xwedê giravî muzîk gunah e nizam bereket nake mala me re. Tişt miştên wanî ser eşq û ser xirs û bindevî tişkî nezantî. Neyse Ew tembûr bi dar da kiribûn li gundê li Îskenderûn li bajarê Tirka. Lê min bi dizî ez xwestim ez zanim qedexe ye. Birê min jî lê nedixist. Li hepsê hîn bibû lê danîbû anî danîbû danîbû bi dar dîwer da kiribû. Yani wî jî. Hebs danî bîra xwe. Belê. Nizanim. Belê. Îca îca binê xaniyê me jî bodrûmik hebû. Bodrûmik şil û ziftan. Gelek heval niha ji min dinivîsînin dibê kekê Qedrî tê bîra te te bodrûmê li li saz dixist. Ez hêdî hêdî hîn bûm û tu çara min jî tune bû. Yanî em ê bêjin ne dibistan bûm ne tu tiştek zarokê Kurda ê metrepolê Tirka bikina ev bû. Ya wê tatli bifirotina, ya wê simît bifirotina, ya wê jî dizî bikirina. Yanî rastî jî ev rastî me ye, ev jiyanê Kurda ye. Wate tu ne dibîstanê, tu ne zengîn bû, dewlemend bû, tê çi karî? Min jî vana nekirin. Ez min xwe hînî saz kir, ez çûm daweta, piştî daweta min hevkî hate naskirin nav alemê de. Ez li Antep, radya Antepê. Tu tu malbatê ji hevdu xeydîn wê çaxê yan na? Malbatê piştî wê ez qewirand. Ez çûm çar salan li Îzmîr de mam. Piştî ev saz û maz û nav û deng hevkî, îca malbatê ez qewirand min got ya em û ya saz. Ez çar salan qewirand ji malê. Li dijî vê hunerê bûm. Rastî jî niha gêç û min temaşe jî dikim li dijî hunerê min bûm. Tu şansa min jî tune bû û hewesa min jî hebû. Min hez jî dikir. Tiştî wanî derket holê. Belê. Di nava yanî wexta hîna yanî belkî tu gelekî li Kurdistanê nemayî bêtir hûn derketin metrepolan yan jî bajarên din ne yê Kurdistanê. Ez naxwazim bêjim ê Tirka ji bo te got Skenderûn carna hinek dibêjin Stenbol a Tirka ne a Tirka çima a Tirkayî. Stenbol ana di nava Tirkiyê de camê re ava kiriyê dîrokên wiha hene. Em werin li ser bandorê yanî belkî piçekî Ji bo we zehmet bî ji ber ku Kurdên Mêrdînê bi taybetî herin ku derê ên tiwabavê ji ser heyvê jî zimanê xwe diparêzin. Belkî di van salên dawî de piçekî sist bûye lê wisa em nas dikin. Li wan bajarên mezin dîsa jî we zimanê xwe parast. Bêtir. Tesîra hunermendên herêmê yanî gerek bû em bixwazin nexwazin yan jî derfetê te çênebû ku tu li wa guhdar bikî tu zarok bû derketî ji Kurdistanê. Welehî keke Ejder binêr ez te bikê ji Îskenderûn ez çê biherim qeza Zonguldagê jê dibêjin Çay Cuma. Di trênê de ez ê herim wê dê li wê dê jê dibêjin Çay Bahçesi gelek heval zanin. Ez li wir muzîkê bikim bi sed fran sed perê wê de 150 menajer distînî 50 jî wê bidin min. Di hundirê trênê de jin û û pîrik û zilamê xwe di trênê de bûn. Got layê min tu ji ku yî tê her ku. Min got ez ji Mêrdîn im ez ê Çay Cuma qeza Çay Cuma bixebitim. Got wî îja tirkî got got wî oxlim bizim komşularımız var Mardinliler, Kürtler. Got Kurd in. Got eyne wek Mislimanan e çiqas delal û baş. Erê bêj bêj Yanî binêre. Mamoste çi got bi tirkî ji te re? Bi tirkî got kî bi kurdî jî got bi tirkî got layê min got cîranê me hene ji Mêrdîn in Kurd in. Got eyne wek Mislimanan e çiqas delal û şêrîn in. Ew bandora wê gotinê ez var nêzîkî 45 sal 50 sal derve hîn di serê min de maye. Yanî tiştê bandorê tiştê wanî hatin me kirin. Ê em bi rehetî nikarîn bişixuliyana me bi kurdî nikarî bigota. Ha bandorê hunermendê kurdî tu bêjî ji min re kes ser te çêbû bêguman pir giranbuha bûn bi qedr û qîmete bûn. Êgê kultur û çend û kultura kurdî anîn heta vê merhalê dengbêjê herî mezin hene wek ema Xaç Petê wek Şakiro wek Kawîs Axa wek Radyo Êrîvan hebûn. Lê ez ne navê civakê de bûm. Ez nav civaka tirka de û hunermendê tirka de mezin bûm. Rastîk ev jî rastîk e. Lê a herî baş min xwe em ê bêjin li dema min eskerî kir min li ordî ewî eskerî kir. Ordiya min çaro xist nigê xwe. Çaroxa kurdî û min şelwal li xwe kir. Çima? Yanî bûya wê ez derketim sahnê, ser sahnê û her heftê sê roja ji bo subaya ew subayê mezin in bêçin in bo ji bo wan ez bûm Mahmûd Tuncer bû yan çi hunermendê wanî de hebû min çarox dixist pê. Çaroxa em got çarox. Û min şelwal li xwe dikir û bi zanetî an jî bê zanetî. Lê Kurdîwarî, kurdîtîk di hundirê min de hebû. Çand û kultura kurdî hebû. Li daweta min kurdî digot. Ha bandora hunermendê kurd ez bawer bikim ji a rêzdar Şivan Perwer pê bi tu bandora kesî ser min çênebû. Ez rast bêjim. Em bi wî yanî wî pir bandor li ser min danî. Û wanî em hatin heya vê merhelê. Xwe gelkî wilo biçûk nekilo mamoste Şivan gelkî ji te nemeztir e texmîn dikim. Ji bona hemû hunermenda gelek mere bigire ji ber Ez behsa emir dikim. Emir erê em di emrê hev de ne ez bawer. Belê na na ji te meztir e lê temam bandora me fehm kir mamoste. Di wir de di zaroktiya te de yan jî nizam di xortaniya te de wisa wexta te li sazê dixist Mehsûnî Şerîf wisa ji te re digotin. Ew çima wisa ji te re digotin? Ew hunermendekî navdar bû. Bi tirkî digot. Te jî bi tirkî. Di nava mehelê de an jî di nava nasa de dosta de bi rastî jî laqabek dabûn min digot Mehsûnî. Negotin Mehsûnî Şerîf falan ma digot Mehsûnî tê ma. Çend kesa jî bi navê Mahsûnî bang min dikirin. Yanî li Îskenderon bên nava dost û hevalan. Çima? Bêguman jî ez pir li Îskenderon jî nema. Piştî min ev hunera ez hîn bûm de mesela bi rehmetî hunermenda herî mezin wê çaxê herî navdar Eyşe Şan bû. Bi rehmetiyê re ez sê hefta li muzîkî muzîkê dixebitîm. Heta wê derket min got çima ji te dibêjin Mahsûnî? Ku navê te ev Qadirî got bê Mahsûnî bo wanî wanî hatî naskirin ji ber ku wan hunermendekî mer lê dixistin ji min digotin Mahsûnî. Wer çêbû yanî qey di nava Kurda de a jî nava wê Kurdê Îskenderûn de ji ber ku min tenê li saz xist nizam çawa ama Mahsûnî laqab Mahsûnî dabûn me. Belê. Em li stranek te dî guhdar bikin mamoste. Me amade kirî. Ji xwe ew strana beriyan ha navê ji bîr bikin. Normal xelk normal normal em dibê ji bîr nekin. Ew ji bîr bikin te çawa te bizanebûn mebesta te pê çi bû? Mesela ji bîr bike yanî çawa jê dibêjim. Ez ê yanî îdî dev jê berde, dev dev jê ber, destê xwe jê bikişîne, ji bîr bike here. Erê. Belê. Way Dilberê em bi guhdar bikin mamoste? Kerem kir. Spas. Evîndarim ji bona te Dilê min heye li ba te Evîndarim ji bona te Dilê min heye li ser te Te dixwazim te nadim min Ew zalim bav û birê te Te dixwazim te nadim min Ew zalim bav û birê te Hey dilberê hey dilberê Qelen giran zêrê zerê Hey dilberê hey dilberê Nexte giran zêrê zerê Mal û zêrê min tune ye Didim te can û bedenê Mal û zêrê min tune ye Didim te can û bedenê. Belê mamoste Qedrî em kurt kurt li strana digerin. 87 de tu te berê xwe da Ewropa îdî li Ewropayê nizanim qonaxeke nuh dest pê kir îdî tu ji wê atmosfera ku tu tê de bû derketî yan te berdewam kir. Hunera te çi zêde bû xita te hatî? Di sala 1987 de dema em hatin Ewropa bi aqilek bi mantiq fikrek di em hatin Ewropa. Yanî rastî zordarî pîkolî dijwar bû hebû. Lê ew tiştê ku di serê te di rihê te de ew pîkolî zulm û zordarî mabû te nikarîbû bi rihetî bavê te. Yanî bê te welat tu çi fikir û ramanê de bû li Ewropa jî ew raman ew fikir ma bi te re. Yanî em ê bêjin te di rihetî hebû li van re me ew rihetî negirt. Ji xwe te nikarîbû wê rihetiyê jî bigire. Ew dijwartî herdem ma bi dil û ramanê te û fikira te bû. Em ketin nava kar û xebata çand û kultur a gelê xwe bi gelê xwe re a kurdî. Îmkan daha bêtir hebû. Em ê bêjin te karî bi rehetî bi saeta kurdî bixwenda. Yanî îmkanek hebû û me xebat bi ji bo gelê xwe çand û kultura kurdî me meşand û ez bawer karim bêjim Di wê demê de heya vê demê de ew çend û çand û kultura kurdî hînê tiştekî tê ez dikarim bikim û dimeşînim. Ew heye. Heta niha çend stran te yan çend kasêt albûm te derxistin mamoste? Eger em bi Tirkî hesab nekin zaten bi Tirkî du heb albûmê me bû. Em Tirkî hesab nakin. Albûmê Kurdî me çêkirin bi Kurdî bi zimanê dayikê an jî bi zimanê xwe. Hemû stranê di albûmê min de her albûm de min stranek an jî du stranê gelerî Me weşandine xistine albûmê xwe. Ê di hemû ê min in û nêzîka 200 heb stranên min an jî gotin û awaz ê min in. 200 200 tiştik wanî hene. Min nejmartin ama texmînen hene yanî. Û vê navberê jî dê du heb filîmê amator jî bin. Me senaryoya wan, hîkaya wan min nivîsand, me çêkirine. Yanî diya Ka kasêt albûmê te yê li Ewropa derketin ne mamoste te bi derfetê xwe çêkirin. Min derfetê xwe çêkirin lê albûmê em ê bêjin Heso, Onur Rûreş û Bela û Çawîşo ew wan her sê albûm li Tirkî derket. Yanî li Ewropa me çap kirin lê filma li Tirkî bû li Tirkî wana hatin. Belê. Em te behsa bûne reş û rûreş û bela em li vê stranê guhdar bikin mamoste da paşê jê em ê vegerin cem wan. Xelkê rizana û jîrin ji xwe re bêkir û kwîrin. Ji xelkê rizana û jîrin ji xwe re bêkir û kwîrin. Ji alimê re xulam in li serê min wezîr in. Ji xelkê re xulam in li serê min wezîr in. Hûn rûreş û bela me ku ewan bi sedan namus dane pilûsê xwe firot me bi çar pere. Hûn rûreş û bela me ku ewan bi sedan namus dane pilûsê xwe firot me pênc pere. Gotina hunermendin rewşenbirên nav gelin Gotina hunermendin rewşenbirên nav gelin Xwe ji xwe ve dişêrin Kerin kwîrin bêdengin Xwe ji xwe ve dişêrin Kerin kwîrin bêdengin Hûn rûreş û bela Bek û ewan bi sedan Namus dane pilûsê Xwe firot nêv çar pere Hûn rûreş û bela Bek û ewan bi sedan Namus dane pilûsê Xwe firot nêv pênc pere Hûn rûreş û bela. Belê. Bûne rûreş û bela. Ev nav çima te wisa li albûmê kir mamoste? Ya. Tu behsa kê dikî? Ha, gerek meriv her dem bi gotinê pêşiyayê divê xwar, ronî û rast biştexile an jî rast biaxife. Na bûn bi rastî jî rûreş û belayê me pir in. Yanî na Micadelek, berxwedanek heye û tu xwe dûrî wê berxwedanê bigire, tu ne rûnişt. An jî hinek bi navê welatperwertiyê, bi navê welathestiyê, bi navê welatparêztiyê li cem te yê lê tu carna dibînî ki ne li cem te yê ew jî carna dibe bela serê te jî. Yanî rûreş û bela min xwest wê bînim ziman. Ka me Bêguman belkî kêmasiyên min tê çêbûne di vê helbestê de. Gelek qedirbilind, gelek bi qîmet êk canê xwe di vê rêyê dane hunermendê me jî hene. Ji bona wan heta taliyê rêzdar in. Yanî ewana em cuda digirin û gelekî em ê dibêj bir çi ji wan bavê Seydo ji wan Lolo ye. Ev hekî min êşand, min têşîn rastî bibêjim. Belê. Belkî ji wî wî û Nûr Reş û Bela derketiye holê. Belê. Wek tecrûbeya te mamoste em bêjin bi salan e hem li li Tirkiyê û hem jî li derveyî welêt nerîna te de hunera kurdî a musîk, muzîka kurdî, stranbêjiya kurdî ber bi ku ve diçe? Te çi fehm kir ji rewşa niha? Li pêş dikeve, li paş dikeve, wek xwe dimîne. Çi bi serê vê muzîkê tê kirin? Çima heta niha ev pirsek hergav xwe dubare dike, dehbare dike jî. Hunermendên nifşên nû nikarîbûn xwe bigihînin wê asta ku xwe li ê xwe yî berê zêde bikin yan jî vê hunerê bigihînin asteke pêwist a ku tê xwestin ne tenê navneteweyî hema bi kêmanî di nava Rojhilata Navîn de. Yan jî ev nirxandin xelet e, şaş e belkî li gora we. Wele rexna te an jî nirxandina te cihê xwe de yî. Binêr milet gelek em hemû dizanin her kesî dizana milet gelek netewek netewek bi çand û kultur û zimanê xwe heye. Veya bêguman şupa kesî jê tune. Tamam. Lê na em ê bêjin teyarak te heye, erebak te heye, nizam çi te heye, êk veya bi kar bînî tune be bê fêde ye ew teyara te, ew ereba te, nizam seyara te heme dise. Gerek pîlot jê bas. Û ew kî ê çand û kulturê vê meşînifiyê şexs in, însan in. Ama ew însanê dilsoz, ne ew însanê ku bêje ji mirç e. Ku te got ji mirç e, çand û kultur jî nemîne. Ji xwe te got ji mirç e tu netewiyê ji daxwe. Di vê merheleyê tu bixwazî gelek tişt hatin çêkirin, gelek tişt hatin bikaranîn, gelek bedel hatin dan. Bikarin bi sedan em hunermendê Kurda ji bona çand û kulturê bûn şehîdê çand û kultura vî gelî. Em wana jî heta xwe rêzdar in. Lê helal hazir tiştkî gi baş bê çêkirin bi rastî jî ez nabînim. Yanî di mala me re di hezinik şênike bi tunûka kê bişayê bike. Ez carna dibînim. Bifikire Bîngol Şewtiye drama ke li ber di wê dramê em govendê dikişînin. Ez dixwazim tişkî bînim bîra we bi misada we bi destûra we bi. Divê di sê grûp Kurda çar Kurda bêçiyê teyarak revandin. Û îja tîm û êzer û eskerê Ewropa û polîsê wan û dora wan girtine. Yekî zana hatî gotî kura çî xêr e? Ê gotî wela teyare Kurda teyare revandiye. Ê gotî ya ne hewce ye ku şaşate û tel ev tiving û keles û bomba. Gê gotî ya çi? Gotî def û zirnakê bînin û ji wan re lêxin wê bi xwe teyarê berdin. Yanî ez biçûk wan nabînim bira heval û dost min bibexşînin. Her tişt û dijê xwe de. Ne welatê te heye, ne ser tu serxwe û azad î, ne nasnama te heye û ama dibe gum. Lê lê lo lo. Rastî gerek mere bîne ziman, gerek bî ji 77 salî em di nava vê berxwedanê de bin. Heya em ser nekin lê Belê lê muzîk jî divê berdewam be ji xwe tu bi xwe jî muzîsyen e. Dahol û zirne jî lazim e, muzîk jî lazim e. Her tişt cihê xwe de mamoste. Em yek stranên te yî xweş Heso yî mamoste albûma Heso. Em bi hev re li beşekî biçûk li Heso guhdar bikin paşê jî em ê werin cem we. Hemo, Mihemed, Xelo, Xelîl, Heso, Hesen, ka werin li çîroka Heso guhdar bikin. Yek tirşikçi, yek şeqşeqçi, yek xulamı, yek xizmetçi, zikikî tevdehî birçî, ma ev jî jiyane Heso, Heso, Heso. Heso heyrana çavê te, derxist tirse ji dilê xwe, weke mêrê kurdewarî, bixwaze azadiya xwe. Heso, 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 Lo Heso Heseno, dirzone ko rebeno, hemû alem azad bûn, hîna tu maye wilo. Lo Heso Heseno, dirzone ko rebeno, hemû alem azad bûn, hîna tu maye wilo. Belê mamoste di nava van salên wê li Ewropayê de ji bilî meselên Ewropa û şev û konser jî we gelek carî we berê xwe da wek Kazaxistan, Kirgîzya, Kurdê me li wê derê hene. Bi kurtî be jî hay te jê hebe pênc deqê me mane hema wisa bi deqekê behsa van serdanê xwe çima te berê xwe da wa dera û te te li wir çi dît li wan welatên Asya Navîn ku Kurdê me Camêra feqîra hatin koçberkirin li wê derê. Beriya her tiştî bi rêya televizyona we Stêrk TV silav û hurmet û rêzê xwe pêşkêşî wan Kurdê me yî Kazakistanê, Tirkistanê, Sovyetê hemû wan Kurda dikim. Bi rastî tiştek herî girîng ez karim bêjim ew Kurdê me yî Sovyetê an jî yê Kazakistanê, Kirgistanê di mala xwe de bi Kurdî diaxivin. Binê balkêş e. Di mala xwe ne bi rûsî daxivin, ne bi zimanekî di baxivin, bi qazaxî daxivin an jî bi qirgîzîstanî daxivin. Di mala xwe bi kurdî daxivin ji ber wê yekê ez pir wan spas dikim û heta tu bixwazî jî girêdayî çand û kultur û kurd û Kurdistana xwe ne. Ew ew jî bi rastî jî tişkî giran biha bû li ba min. A çûna min ê wan de ra jî hat xwestin. Konser li me ji me xwestin em wan re konsera çêbikin. Em çûn dawetê wan, em çûn şahiyê wan. Yanî Belê. bûye alî ez çûm konserê wan re. Belê. Slavê me jî taybet ji bo Kurdên wan herêman bi taybetî Kazaxistanê. Mamoste beşek ji strana Zîlan em guhdar bikin paşê jî em ê bernama xwe gotinên we yî dawî guhdar bikin. Gelek spas. Çiqas ez bêjim li ser te Nikarim te bînim ziman Bi berxwedan û cenga te Hejiya erd û asîman Zîlan, zîlan hevalan emir Bi berxwedan û cenga te Hejiya erd û asîman Zîlan, zîlan hevalan emir. Belê mamoste bi rastî jî mixabin mixabin dema me bi dawî bû lê me xwest Careke din yanî ji neh ve te her çiqasî tu di medya civakî de xurt î, te hergav şopdarê te hene gelek in jî lê dîsa bi riya me jî me xwest em te bînin bîra hezkiriyên te. Bi di deqa kêmî di deqa mamoste projeyên te hene yan na heta kîjan astê ev projeyên te dikarin pêk werin di warê huner û muzîkê de? Wala huner ne tiştî ye ama hestayê ki meriv dev jê berde. Huner heta ki ez bikaribim û ez ê vî hunerî de xizmeta vî gelî de bi kar bînim. Tiştek ez ji min bê û tiştek ez zanim û tiştek ez dikarim. Ev huner wê xebat xizmeta gelê Kurd bê meşandin heta ki ez karim ew yek. Ya demîn ez serkeftinê ji gelê Kurd û Kurdistan û berxwedana Kurdistanê dixwazim. Ya sêyemîn jî ez spasiya we dikim, ez naxwazim dirêj bikim, spasî ji bona we ev îmkan da me, ji bona Stêrk TV, ji bona we silav û hurmet û rêz, spasiya xwe pêşkêş dikim, bimîn di xweşiyê de silav û hurmet ji we. Wey tu sax bi mamoste Qedrî Zana, em jî gelekî spasiya te dikin her û her serkeftinê di kar û xebata te ya hunerê.